Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandiye em gihane sûretê Muhammed ayeta bîsta. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Allahê ku Rehman û Rehîm e. Ve yeqûlüllezîne amenû Ewanê ku îman û bawerî anîn dibêjin. Ji bo daxwaziya cîhadê dibê lewla nuzzilet lewla nuzzilet sûretun çima sûretek nazil nabe yanî xwezî sûretek hatibana ku tê de behsa cîhadê emrê cîhadê hebana ê mu'min wilo dibêjin. Îdî feiza unzilet sûretun muhkemetun wexta ku sûretekî muhkem nazil dibe ku tiştekî nesix tê de tune ye we zukîre fîhel qîtal û di wî sûretî de behsa qîtalê, behsa herbê û cîhadê tê kirin yanî ji mislimanan cîhadê dixwaze. Re'eytellezîne fî qulûbihim merez Ya Muhammed tu dibînê ewanê ku di dilê wan de nexweşî heye, nexweşiya munafiqtiyê heye. Yanzurûne îleyke li te dimêzênin nazarel mexşiyyi aleyhi minel mewtî weke mêzandina wî yê ku ji ji mirinê tirs bi ser de hatibê û bêhiş ketibê. Însanê li ber mirinê bê çawa wilo bêhiş dikeve, avana jî wilo ditirsin. Yanî ji bo ku naxwazin hene cîhadê, naxwazin hene herbê, ji herbê ditirsin û ne bi dilê wa ye. Gava sûretek nazil dibe di wî sûretî de behsa cîhadê heye, avanê munafiq ê ku di dilê wa de nexweşî heye li te dimêzênin weke mêzandina wî yê ku bêhiş ketibê ji tirsa mirinê. Li ber mirinê bê çawa bêhiş dikeve di ber wa sekerata de ha ev munafiq jî ji tirsa cîhadê, ji tirsa herbê ha wilo yanî hişê wa diçe. Êdî fe ewla lehum ji wan re çêtir a taatun yanî ku îtaetê bikin we qewlun marûf û gotineke qenc ji te re bêjin. Yanî ya baş ew e ku ev munafiq îtaetê bikin û gotinê xweşik û spehî ji te re bêjin. Lê çi dikin? Îtaetê nakin, gotinê xweş ji te re nabêjin. Êdî feîza ezemel emru wextê ku emrê qîtalê, herb û cîhadê ferz bû, felew sedequllaha eger ku rast Soza xwe ji Xwedê re anîbane cih, yanî îmana xwe de rast bana û îtaet û teslîmiyet kiribane lekane xeyren lehum. Ji wan re çêtir bû. Lê belê narast in. Di îmana xwe de a narast in, virra dikin. Fehel eseytum, ma êdî hûn hêvî dikin gelo, in tewelleytum, eger gelî munafiqa we berê xwe ji îmanê zîvirand, gelo hûn hêvî dikin? Got, In tewelleytum, eger we pişta xwe zîvirand ji îmanê, en tufsîdû fil arzî, goyî dî hûn ser wê erdê hûn fesadiyê dikin, we tuqetti'û erhamekum, û hûn xwe ji aqrebayê xwe hûn qut dikin, hûn têne ser urf û adetê cehaletê. Haûlaîke vanê wilo, ellezîne le'anehumullah, a vana yê ku Allah Teala le'neta xwe li wa barandiya û feasammehum wa ker kiriye yanî dengê heqiyê nema diçê wa, wa a'ma absarehum û çavê wa kor kiriya yanî hîdayetê nabînin. A vanê wilo a haluna. Efela yetedebberûnel Qur'an Ma van kafira ma Qur'anê ji xwe re tefekkur nakin, deqene heqiyê nas bikin ji xwe re. Em na na Ala qulûbin aqfaluha Li ser qelbê wan qufil hena yanî qelbê wan meftehkiriye, muhrkiriye, fêhm nakin. Evan kafira qelbê way meftehkiriye î muhrkiriye a qufilkiriye. Innellezîne irteddû muheqeq wanê ku bûne murted yanî ji dîn vegerana ji dînê îslamê derketine bûne munafiq ala edbarihim bi ser şûn xwe ve zîvirane ji îmanê min ba'dî ma tebeyyene lehumul huda piştî ku hîdayet ji wan re beyan bû riya rast ji wan re beyan bû û ji riya rast Divegerin û dizîvirin, Havanê wilo eş-şeytanu sewwele lehum, Şeytan emelê wa ji wa re spehî kiriya, we emla lehum û şeytan ji wa re muhlet daye wa. Yanî şeytan wa ji rê derxistiya. Çima jî zalîke sebebê vê ji rê derketinê ev a, Bi ennehum sebeb ku vana Van kafira, qalû dibêjin lillezîne kerîhû ma nezelallahu ji wayê ku ji wî tişta ku Xwedê şiyandî adiz in yanî ji van muşrika re tedî muşrik ji vê kîtaba Allah Teala ji vê qanûna Allah Teala adiz in. Êdî em munafiq jî munafiqê Medînê ji wan kafirê ku ji Quranê adiz in ji wan re dibêjin senutî'ukum fî ba'zil emrî em ê di hinek îşa de di hinek tişta de em ê arî we bikin. Em ê îtaiya we bikin, yanî wextê ku hûn neyartiyê bi Muhammed re bikin û hûn werin bi Muhammed re herbê bikin, em jî em ê alî we bikin. Eva munafiqê Medînê heq e ku ji mislimanan re sadiq bana, lewra antlaşma Medînê, wesîqa Medînê wilo bû. Va kafirê Medînê divê ku xayîntiyê li mislimanan nekiribana. Lê êdî va kafira diçû xwe digihande muşrikê Mekkeyê û va muşrikê derdorê digot wextê ku hûn werin herbê bi Muhammed re bikin em ê alî we bikin. Bi dizî gotin. Lê êdî Allah Teala eşkere kir. Pêxemberê xwe pê hesand. Wallahu ya'lemu esrarehum Allah Teala sirrê wa dizanê. Allah Teala bi sirrê wa zanê. Êdî gelo halê wa wê çawa bê? Fe keyfa wê halê wa çilo bê? Îza teweffethumul melaîketu wextê ku melaîket wa dimrênin, rihê wa distênin û yedrîbûne wucûhehum û wê li ser rûyê wa xin we edbarehum wê li pişta wa xin wê li pişta wa bixin gelo êdî halê wa hingî wê çawa bê? Zalîka çima Melaîket bi vî şiklî rihê wa disteynin û li rûyê wa û li pişta wa dixin. Sebebê wê çi ya? Zalîke bi ennehum îttebe'û ji bo ku bûne tabi'ê ma wî tiştê ku esxetallahu bûne tabi'ê Zalîke bi ennehum îttebe'û bi sebeb ku bûne tabi'ê ma esxetallaha tişta ku Xwedê dixeyîdênê, tişta ku Xwedê adiz dike, Xwedê jê adiz a. Dibine tabi'ê wî. Tişta ku Xwedê jê aciz a, keyfa Xwedê jê re nayê, dibine tabi'ê wî. Û we kerîhu rizwanhu û ji razîbûna Allah Teala aciz in, êdî Xwedê Teala jî fe ehbata e'malhum emelê wa dişewitênê. Yanî tişta ku Xwedê Teala jê aciz a, jê xeyîdî ya, qebûl nake, ne bi riza Allah a, tu bidê pey, Yanî qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala jê aciz bî û tu bidê pey a wê melayket di ber mirinê de aha bi vî şiklî wê li ser rûyê we û çavê we bixin û wê emelê we wê bişewtênê. Heger we qencîn in wek alîkarîkê xizmetekê xwarinekê we dabê feqîra jî ev ya feyde nake roja qiyametê hûn ti feydê jê nabînin. Em hesibellezîne fî qulûbî merazun Qey vanê ku di dilê wan de nexweşî heye. Qey hesêb dikin ku en len yuxrîcallahu azganehum Xwe Teala wê kîn û buxda wan dernaxê derva. Belê wê derxê. Yanî evan munafiqa ku di dilê wan de kîn û buxd û neyartî heye li biwara pêxember û îslamê. Evê Allah Teala wan eşkere bike. Pêxember jî wê pê Behsê û wê mu'min jî pê behsin. Wê Allah Teala wesf û nîşanê we hemû ji pêxemberê xwe re û ji mu'mina re wê bêjê. Di Quranê de mêze behsa wa dikê. Wesf û nîşanê wa dibêjê. Erê nabê filan kes û filan kes û filan kes navê wa nabêjê. Lê wesfê wa dibêjê dibê munafiq ha halo ne ha halo ne. Meze dibê wextê ku ayeteke behsa cîhadê hat Tu dimêzênî ku avana li te dimêzênin weke yekî ku di ber sekerata de ye. Tê însanê ku di ber sekerata de hişê wî serê wî çê bê wilo çawa çavê wî wilo zalota ditirsê eynî wilo avan munafiqa jî. Gava behsa cîhadê tê kirin wilo av tirsin. Ji bo ku naxwazin ne bi dilê wa ye û ji cîhadê aciz in, keyfa wan jê re nayê, mezem nîşaneke wa ye. Nîşaneke wa yê dî, serê sûretê Beqerê de Allah Teala dibêje, Wextê ku ji wan re tê gotin fesadiyê di erdê de nekin dibê heyra em fesadiyê nakin, em islahê de ne yanî em qenciyê dikin û gelek nîşaneyê wa wilo hene. Belê gelê temaşevan em ê li vê dirê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Belê bi xêr û xweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rebbil Rabbê Alemê.